Em hemû dizanin gora Ehmedê Xanî li bazî de ye. Em hemû dizanin tirba Ehmedê Xanî li bazî de ye. Gelo em hemû dizanin ev tirb kengê û ji alê kî ve hatiye çêkirin. Mihîm e ne? Min bi xwe nedizanî ez ana hîn bûm. Werin em lê mêze bikin. Sal 1989 hilbijartina herêmî heye. Welatparêzên bazî de diçin cem Mahmûd Kotan dixwazin wî bikin şaredar. Îkna dikin û ji SHP bi dengek bilind hildibijêrin. Mahmûd Kotan projeyê çêdike. Projeya tirveyê çêdike û dişîne Enqereyê. Heta wê çaxê ji Enqereyê tu alîkarî negirtine. Wê çaxê jî nagirin. Paşê projeyê digre diçe Erzurumê li cem Kerem Serhatlı ku ew müdürê wexfan e. Di heman demê de ew berpirsê wê herêmê ye jî. Kerem Serhatlı ku bi xwe Kurd e, projeyê erê dike û heta jêtê jî piştgirî dide vê projeyê. Wê demê salên zehmetin. Em qala salên destpêka notî dikin. Mahmûd Kotan Mîmar Mehmet Tanlı bi taybetî peywirdar dike ku li wê derê li ser bisekine. Mehmet Tanlı projeyê amade dike û di 22 tîrmeha 1991 de dest bi projeyê dikin. 1993 de jî temam dibe. Bê alîkariya dewletê, bi alîkariya gelê bazî de, hema herkes çi ji destê dike. Tenê ew helbet na, rewşenbîrên Kurdan, dewlemendên Kurdan jî alîkarî didin. Mesela Şerafettin Elçî 10 milyon pere dişîne. İbrahim Çeçen 10 milyon pere dişîne. Xalekdin Balkêş heye mîmarekî 5 milyon pere dişîne lê navê xwe nabêje. Naxwazin bêjin. Em xala salên notî dikin, destpêka salên notî dikin. Bi vî awayî gelek kes alîkarî dikin û di nav 2 salan de tirbe temam dibe. Tirbe temam dibe lê derdora wê hê baş nehatiye çêkirin. Not û çaran de dîsa hilbijartin çêdibe. Vê carê şaredar Alî Konyar ji DYP tê hilbijartin lê piştgirî nade projeyê ku derdora wê jî temam bikin. Em ji ku dizanin vê? Em ji Nûbiharê dizanin. Nivîskar Nîhat Gultekîn di hejmara 107 a Nûbiharê de ku hejmara dawî ye, li ser vê yekê nivîseke berfireh nivîsandiye. Li gel Mahmûd Kotan jî li gel mîmarê wê demê Mehmet Tanlı jî axifiye. Ev agahî û gelek agahiyên din di vê hejmarê de, di vê gotarê de hene. Yên ku bixwazin dikarin hem vê nivîsê bixwînin hem jî vê hejmara Nûbiharê.